Êvar baş temaşevanên hêja li ser navê Çarpêl Medya û Panoromaya heftê silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Bê vêya ku hûn taliya heftekî baş we derbas kiriye. Îşevezê Panoromaya heftê bi du mîvanê xwe bi du hevalê xwe birêve bibim. Rojeva Kurdistanê, rojeva dewletên ku Kurdistanê dagir kirine têr û tijî ye. Berî ku em dest bi nîrxandina bûyerên heftê bikin, ez dixwazim destpêkê mîvanê xwe bi we bidim naskirin. Mîvanê minî yekemîn, hevalê minî çel û pênc sala, hevalê minî siyasetê, hevalê minî çalekiya, hevalê minî hêja Rêzdar Faxrî Qaya ye. Rêzdar Faxrî Qaya yek ji fenomenê sosyal medyayê de kesayetekî çalak e, her kesî dişopîne, hemû televizyona, hemû bûyera. Kek Faxrî, tu bi xêr hatiyî? Xêrindar ve fesava gelek spas ji vê mijrate. Te zêde pesina bide. Niha û rastî heqîqet em heqîqeta ku ew di mesela wê de ew nine. Mîvanê minî duyem di eslê xwe de mîvanê min û duyem îro Mehmûd Kîper bû. Lê deqat taliyê Mehmûd Kîper bawer dikim Rêzdar Kîper karek wî ji sedemekî nikarîbû beşdar bibe. Wek di her bûyerê de Kek Mîrza wek jokêrekî di rewşên acîl de diktê îmdada me, vê heftê jî Kek Mîrza dîsa deqat taliyê tevî ku li welat bû, li Kurdistanê bû, beşdarî bername me bû. Kek Mîrza, tu bi xêr hatiyî? Spas dikim xêrendar bî, lê te li ba hem bajariyê xwe me xiste kurê dayê. Ew tabiata insanê ye, em çawa bikin. Xwedê eqûbeta we zêde ke. Sağ bê, mala te ava bê. Çawa welat çawa yî tu? Bi Xwedê li welat mîna ku çawa dibêjin sendroma ew kî çi ne Covidê lê ye aynî wisan e. Lê millet dîsa di halê xwe de hem dişewite û hem jî dijî yani ji aliyê aborî ve zaf dengin û ji xwe ji aliyê siyasî ve ji aliyê demokrasiyê ve tiştekî nemaye. Ana ez li bajarê Wanê me ku eva ji 2015 heta niha li vir hem qayûm heye hem jî derketina ew kê çalakiya û nizam çi qedexa wan heye. Yani hesab ke ku pêşe ku em bigêjin mijara xwe ku Erdogan dibêje min o halê rakir, lê eva 3 sal e li Wanê o hal heye. Belê. Em ê wernaka wê mijarê. Dubare tu bi xêr hatiyî û bi dîtina te Kurdistanê em kêfxweş bûn. Tu çû welat wele reng û rûçikê te hatî guhertin. Tu wezê te vebûyê aqîbet li me jî be. Taw li rêya me xistî em reş bûne. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin, dixwazim du yadkirinê bêjim. Yek jê Yurî Nebiyew. Rêzar Yurî Nebiyew Kurdê Soyetê bû û demê hanê ji nexweşiya di 68 saliya xwe koça dawî kir. Rêzdar Nebiyew kesayetekî mirov kare bêje li diasporayê yek ji stûna Kurdî bû, gelek xebatkarekî, qadroyekî, mirovekî têgiştî bû. Yek ji damezrênerê rêvebirê Rîya Taze bû, di gelek komel û federasyona de cî girt. Bi wefata wî em xemgîn bûn, ji heval wî, ji hogirên wî, ji nas û dostê wî re ji milletê Kurd re sersahiyê dixwazin. Ew ê her di tekoşîna me de bijî. Mîvanê min yadkirina min a dudiya hevalê minî Zîndana Amedê, tekoşerê Kurd, kesayetekî nefs biçûk. Hevalê min Kekê Tayyip Kondî bû. Kekê Tayyip Kondî 36 sal berê di 6 ma hefta 1984
وقتا ji Bakurê Kurdistanê derbasî bin xetê dibe ji alî leşkerên dagirkera hat qetilkirin. 36 sal derbas bûye lê kek Tayyip bi helwesta xwe li hepsê bi tekoşîna xwe bi siyasetê de kesayetekî nayê ji bîr kirin û piştî 36 sala ya geremîro wî yad dikin ew ji sedema sekna wî, xizmeta wî, tekoşîna wî ye. Ew her di tekoşîna me de bijî bira serê rêhevalên wî, malbata wî, hezkiriyê wî saxbe. Piştî ev her du yadkirina niha ji rejî rica bikim bira sernivîsên heftê derxîne û em dest bi mijara xwe bikin. Gelek spas hevalên rejî beşdarê ja we sernivîsa jenerîgê we temaşe kir rêza yekemîn serdana Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan ya Diyarbekirê. Berî wî jî piştî wî jî ji bo vê ziyaretê gelek tişt hat gotin, gelek tişt hatin nivîsandin. Bi qasî ku ez dibînim di serdanên vî şiklî de du tişt heye. Yek jê waxta partiyên ku berdewamiya sîstema dagirkeriyê diparêzin waxta ziyareta Diyarbekirê dikin du mesajên wan hene. Mesajên xwe ya jî em bibên starta xwe ya hilbijartinek ya jî ya demokrasiyê ji wir dest pê dikin. Çixwaz demokrasiyê, çixwaz startekî ew mirov ya nizane. Lewra ew jî baş zanin her çixwaz raya dengê milletê Kurd ne dengekî firaniya Tirkiye 80 milyon nüfusê Tirkiye 20 milyon Kurdin ne tayinkar bi siyaseta Tirkiye'de lê deng û raya Kurda di konflikt û gengeşiyên navbêna partiyên berdewamiya sîstema dagirkeriyê diparêzin dûr de raya Kurda gelek cara tayinkar dibe. Me vê yekê bi xwe jî di sê şaredariyên mezin ya vê taliyê me dî. Tayyip Erdogan hatina wî ya Diyarbekirê bi gotina wî her ku di demên hilbijartinê nêz dibe divê derkevin sahayê li sahayê bin. Yek sedema hatina wî ya wir şerê çeta û şerê mafya û şerê siyasetmedarên Tirkî ev çend mehe di rojeva Tirkiyeyê em jî dişopînin. Herkes şûrê xwe kişandiye. Şirîgê hevin, şirîgê hikûmetê ne lê bi dizî tekoşînek veşartî navbêna herdûaliya de navbêna AXP MHP heye. Starta vê yekê yek hatina rêzdar Erdogan yek jê sedema wê ihtimalekî şirîgê wî nîvê rê de bê û bûyerên din derkeve hilbijartinekî pêşwext e. Ya di duyê jî kare di 2023 de hilbijartin pêk were.
لێ دەبێ هەلبژارتنێ de ew çi be ew mijarekî din e lê sedema hatina wî ya Diyarbekirê îşareta gelek tişta ye. Yani yek jê mirov wexta dişopîne berî ku were Diyarbekirê yek ji şaredarê Dîjleyê yê ji lîsta ew ê ji lîsta Qedepeva ku ji HDP hat hilbijartin û dûre ji HDP îstifa kir AKP bi şiklekî wî wekî transferî ew ê kirin transferî AKP kirin ev ya bixwe sinyalek e ya a dudiya gotinê wî li Diyarbekirê li ser zindana Diyarbekirê em ê vê zindanê bikin em ê bikin müze ya em ê bikin navenda çand û hunerê ew jî bi tena serê xwe mesajeke ya balkeş ku divê îşev em bi hûrgilî ser bisekinin di mesela pêvajoya çareseriyê de ew gotinên wî me pêvajoyê çareseriyê dest pê kir lê wan xera kir hinekî ew xera kir ew bi tena serê xwe gelek mesajê din tê de dihewîne mirov wexta siyaseta Tirkiyê dişopîne gotinên ser wan tê din paş perdê gelek tişt çê dibin gelek îdia hene lê wek mirov kare bêje ev ziyareta bi şiklekî ku mesajekî haziriyekî ew ê haziriyekî rojên pêş me ye li rojên pêş me li Tirkiyê ji alî siyasetê kane gelek tişt gelek balansên heyî hevkariyên heyî belavê du enî hene enî kanin belavin tiştên nû çêbin lê em ê ji alî ji pencera Kurdan vê ew ê binirxînin ez ji Kek Mîrza dest pê bikim Kek Mîrza tu ziyaret ya ji serdana Rêzar Tayyip Erdoğan çawa dinirxîne tu çawa dibîne gelek spas ji bo vexwendina te ji bo vî bernameyê ez jî wan her du şehîdên Kurdistanê wisa binav dikim bi rêz wana bibîrtînim û dibêjim ruhê wan şad be belekek sirac yani ev mijarekî gelek kûr e di dîroka Kurdistanê de ku meriv bigire ji destpêka dagirkeriya wî heta nameriv dikare gelekî nimûnê wî bide nîşan meriv dikare bêje ku dewletên dagirkerên Kurdistanê çi qasa serê wan teng biye hatine xwe li Kurda ew kirine û Kurda bi awakî kişandine bi ser xwe ve û bûya we jî bi ser ketine em behsa Erdoğan dikin Erdoğan bixwe merfekî pragmatîst e merfekî berjewendî parêz e berjewendî xwe parêz e opportunîst e dikare her demî bi her warî de biaxife pêşiya Erdoğan da Babacan û Davutoğlu jî li herêmê bûn ewana jî behsa çareseriya pirsa Kurdistanê ya jî pirsa Tirkiye bi awakî ji meriv dikare bêje ewana jî behsa wî dikirin pêşiya Erdoğan da dîsa merfên CHP hatin li der û dora geriyan û ewana jî ji xwe re hinek tişta şopandin pirs kirin ya jî hinek tişta girtin û çûn lê eger meriv behsa Erdoğan bike 2005 ku dibêje ez çûme Kurdistanê min behsa aştiyê kiriye behsa Kurda kiriye behsa ewka kiriye ev rast e hatiye behs kiriye lê pêşiya wî de Demirel jî hatiye behsa Kurda kiriye serokê Partiya Özal navê niha nayê min ew jî hat got ewkê Mesut Yilmaz got çareserî ji Diyarbekirê derbas dibe ewana ji hergav tiştê wisa dibêjin lê eva ji wexta ku ewkê çareseriyê ya jî bêjin ew ewkî danîn ez dibêjim ew mesela hevkirinekî li hevkirinekî çareseriyê nebû li hevkirinekî agirbestê bû ku di nav xwe da şerê biwestînin û herkes li gor xwe karê xwe bike û karekî li hevkirî bû çimkî
تو آلیکی جوان پیشتر تو آلیکی کردستان تدا نبون آلیین که براستی دوزا کرد و کردستانی تیه ده پارێزن دناوی آخافتنی دا دناوان هف پیمانی دا دناوان اوکی دا نبو استخباراتا ترکیه و PKK به هفرا رو کنشتن به هفرا تشتا بگوتن لی هر دو آلیجی وقتی که دوی دمی دا جه 2011 و حتی 15 دیتن که کردستانی خود برخستنید کن دونا گرسهی کردستانی ایدی اشکره بیک و بترسن بحثا دموکراسیت کن بحثا زمان خود کن بحثا ولاتی خود کن بحثا سینور خود کن و با آوائی که آشتیانه لکولانا لتلویزیونا لحمی داری و خود ریخستنی جید کن و دوی دمی دا وکی پارتی آزادی کردستان وکی پسک وکی پدک بارود وکی پدک تا وکی پارتی نوهاجی چون اوی ترکیه دا به ناو خواه کردی به برنامه خواه کردی به نظامچی خواه کردی دوست کرن و بونه پارتی بررسمی جهاتن قبول کرن لیچن مخابن پشتی که هاتن قبول کرن دولت ترکیه یکسر جبوان هم جبو ناو وان هم جبو پارتی وان هم جبو برنامه وان دوز وکر و حتی ناجه دوزه دانه یعنی اردوغان و وسط بیجه حتی نه اما 20 ساله لسر اقتداره براستی اگر بخواسته دوزا کرده یا جی مثلا کرده چاره سر بکره زمان کردی نها دستور ترکیه دا تنه پارلمنتا ترکیه دا قدغه تحمید در ترکیه دا قدغه لیل کله تاویجی تلویزیون اکیجیب کردی kanal ekip Kürdi vekirne. Dîsa mesela naskirin na gelê Kurd û heqê wan, mafê wan, sînorê wan, ewkê wan di destûrê wan da tune ye. Ji bo wan eva wextê ku bixwazin karin behsa wî bikin, wextê ku nexwazin jî dibêjin hûn tune ne. Yani ew şer çima xilas û ya jî çawa dest pê kir. Kek Mirzaberî tu ez kevanekî virgülekî bavêm tê berdewam bike em anka kek fexrî gudarî bikin. Hele mêzekin kek fexrî vê pêvajoyê çawa dinirxîne tu jî li Kurdistanê ye lê kek fexrî li wêran şerê ye li navenda siyaseta Kurdî ye kek fexrî ji alî te ji alî Kurdistanê ev ziyareta çawa tê dîtin? Wala ev Kurd ziyara nexerîbe serdana Amedê her cara dewlet serokkomarê dewletê çawa tê Amedê em wer dinirxînin em dibên qirîzek nav wan da heye qirîzek navxeyî ye û kurmanca jî ji demek dirêj de kirin aparat ji xwe bikardînin. Van hatina jî erbên wereyê serokkomarê AK Partiyê dewletê 2005 re hat Amedê em hefza xwe binirxînin binerin em ê tam bikin. Got pirsgirêka Kurda pirsgirêka min e û ji vê vir de jî ji xwe ji wê 2005 vir de jî çi karkirî belî ye û îcar jî hat bi şîrê melayê Cizîrê deng da Kurda vana xapînok bime yani va xapînokana êdî ku jî naxapin ez wer dizanim wer texmîn dikim esas destpêka îdê îxtîdara vê şaxê dewletê ji Dolmabahçe dest pê dike ji bi büyük anz re hevdîtina wan destpêka birayê îcar Kurd êdî naxapin bes Kurd perçenin ne ser hevin ji bela wî pir xweş me li hev radikin yani ez ne bawerim ev îxtîdara ji Kurdan re tişkî bînin. Gelo ji gorî te peyva te şekir bî gorî te ew şîra hatiyê xwendin ew mesaj
اره او مساجا کو دایی لێگەرینێکی ننە مەساژێک ننە حاضریە دەمێن پێشمە ننە دووردا ez wiya dixwazim şîrove kir ew mesaja ew hatine Amedê ji me re viya nîşan dide serokkomarê dewletê çû NATO ji NATO tu tişkî pozîtîv negirt û destvala vegeriya ji ber wê yekê krîza navxweyî jî dixwazim serkevde bertaraf bike dewlet bi serketiyê profesyonelê Kurda tim dike aparat ji xwe ev cara jî ev ji bo Kurd aparat nebin mamoste ji bo Kurd aparat nebin dibê Kurd çi bikin ez ê bêjim yani nerîne şeş û heştê Ekîmê Demirtaş ji ber mesela qetliyama Kobanî bangek kir û gel wî banga devî denga girt şeş û heştê Ekîmê keko di dîroka Kurda da ê nêzik da di şerê Kurda ê nêzik da pir balkêş e yani ji wê derêşîn da devleta dagirker li Kurdistanê meşruiyeta Kurda sivîl saha Kurda bloke kir aniha ji ber vê yekê dewlet serketiye ez binêrîna me li Bakur Kurd binveçû îja vê balayiyê de dixwaze ji xwe re bikar bîne û di nav dewletê de du şaxê em bêjin Ewrasya xeta Ewrasya serê û xeta êdinê em bêjin çi navê wî xeta Ergenekon jî muhalefetê yani ez dixwazim vêya bibêjim ji her du şaxa jî ji Kurdan re tiştindeyî kengî heye heya Kurd blokek xwe meşrû û hevgirtî ava neke ev dewleta şaxa Ergenekon jî şaxa Ewrasya jî ew ê me ji xwe re bikar bî ez wer bawerim tek rêyek ji me re heye Kurd bi her awî çend xalê em bêjin êwa ne pir xalê îdeolojîk siyasî çerçeveyê çend xalê çerçeveyê polîtîk ê netewperest gerek Kurd bên ser hev heya Kurd viya bi ser nexin Kurdê tim bibin aparat Tu li gorî cenabê te tu dibê heger Kurd li ser çend xalên esasî ya bingehîn ew ê kanîn li hember partiyên ku temsîldariya dewleta dagirker dikin kanın en mahvê xwe neteweyî demokratîk bi dest xînin em Kek Mîrza gudarî bikin Kek Mîrza tu çi dibêjî vê warî de niha carekî behsa Kobanê bû dibe em ji bîr nekin dîsa aynî dewleta Tirkiye rê da pêşmerge ji nav hewlêrê derketin hatin ji seranserê Bakurê Kurdistanê derbas bûn çûn Kobanê jî rizgar kirin û anên mesela Kobanê nîne mesela Kurdistanê ye û dewleta Tirkiye jî bi hemî awayî taybet ev 20 salê hay dawiyê gelek baş diyar dike ku li ku berjewendiyekî Tirka hebe ewana tuliya petixine wê wana ji wê bela dikin êca em werin ser dîsa ew kê Erdoğan bo Diyarbekirê Erdoğan tê Diyarbekirê dibêje Diyarbekir ême bû bi îzna Xwedê heta jî tê Diyarbekir ême be yani têda tê wî maneyê bi min tê wî me ez karim wisa şîrove bikim ku yani bira Diyarbekir ne fikire ku bêje ez bajarim ya jî xwe paytextê Kurdistanê me ya jî tiştekî dinim bajarekî Tirkiyeyê û bi wan helbestên dîrokî ewkên Kurda jî rabûn Kurda wisa pêşwazî kir dîsa jî Erdoğan li wê mesajekî dinê jî da ku got hepsa Diyarbekirê em ê bixine ciyê huner û çandê ku di wê da ewkekî zav sinsî heye têda dîtinekî sinsî heye têda ku ew jî
او کسین که دوی حبسی دا رازانه او کسین که تیدا هاتنه کشتن و درو دوروان و حمی مالبات وان گرتیا دخوازن و داره ببه وک موزا işkence, muza tadaiye, muza ew ke û muza berxwedanê jî lê Erdoğan xwaze bûyê awayê wî jî wenda bike. Yani bêje binêra tamam me nexist tiştekî lê em dixine ciyê huner û çandê lê dixwaze duê de hepsa Diyarbekirê, berxwedana Diyarbekirê, işkenca Diyarbekirê, kuştinên dewleta Tirkiye duê de siyaseta dewleta Tirkiye duê de dixwaze wî ji ortê rake ku bixe ciyê çand û hunerê. دیسم اگر ام بزورن او که هلبجارتنه راسته ستارت هلبجارتنه دانه ترکیه دولتا ترکیه انا ستارت به اردوغان که هات دیاربکره ستارت هلبجارتنه جوی وادا پیوستی اوی برای دنگی کرده هی او جی دزانن که کرد ادی وک برینینن تی بیروه همی ریخستنه به پرانی ریخستنه می کردستانی که دگوتن ام ادی خواب arızı yani bir seri xwe birêxistinî bikin partiyê xwe Kurda neku bi tirkara bikin ana helbesta Kurda wî awaye lê bi şertekî eger bikaribin bi Tirkiye ra ku Tirkiye jî qebûl bike ew kê du dewlet û du millet û bi sînor diyarkir û nizam çi belkî bikaribin bi hev re bijîn eger ne ew nîne Erdoğan jî vîya dizane û dewleta Tirkiye baş jî dizane دیسا ام بنیرن او پارتیین که هاتنه وی داره هاتنه دیاربکری هاتنه کردستانی گریان دناو برنامه وان دا یک گوتنه کی جبو چاره سریه تنه کرد کینه کرد هنه کرد تنه زمان وانه ولات وانه نظام چی وانه یک ریزه کی جبو هلوسته او که تنه دناو برنامه وان دا باجه اگر تنه به امل گور چه بو عرب بدن بستینه siyaset برنگکی هنرا چارەسەریایە ئەم زانم پارتیên ku Kurdistanê temsîldarên dewleta dagirker wexta tên Kurdistanê projeyên wan hene xebatên wan hene em wan pir baş fehm dikin lê siyaset di aynî wextê de hunera rê dîtine çareseriyê yani anka Erdoğan wexta hatibi Diyarbekirê gotiye ez dixwazim zindana Diyarbekirê bibe navenda çand û hunerê ev bi şeklekî mesaje ev dozajên va mesajana sibekare di siyaseta rojane de zêde be Partiya Dewayê Partiya Geleceğê CHP'yî êdin aybe lê gava din Mamoste Fexrî xalekî giring destnîşan kir got bi çend xala eger Kurd karibin bi talebên xwe bi ev aliyên partiyên ku Kurdistanê dagir kirine temsîldarên wanin bi talebên xwe bi wan re rûnin karin hin tişta bigerînin û te bi nav kir te cenabê te jî bi nav kir te got di Magzagonê de mafê Kurdan mîsoger bikin û zimanê zikmakî û perwerde bi Kurdî ev çend xala de Kurd li hev bikin û bi van re rûnin ew ê hîn baştir nebe li gorî cenabê te belek şîraşin ha divê mesela hepsa Diyarbekirê em carekden ser wî biaxivin çünkü hepsa Diyarbekirê dewleta Tirk bi vî awayê mesela işkence mesela qetliyamê mesela ew kê dixwaze ji ortê rake wek dîroka xwe heta niha wek dîroka 100 salê heta niha ya ji 89 sal 98 salê heta niha ku tu qetliyamekî tu jenosîtekî tu ewkekî qebûl nekiriye dixwaze hepsa Diyarbekirê jî hem me behs kir berxwedana wî jiyana wî têkoşîna wî ne ê ku di hepsê de tenê bûn ê malbatê wan xwe jî ku bi sala çi kişandin wê dixwaze wî bi awakî ji ortê rake û bixe ciyê hunerê eva siyasetekî sînsî ez dibêjim dikare rêkî bejî lê bi min eva siyasetekî sînsî ye lê eger Kurd bixwazin rêya siyasetê vekin bi awakî wî jî xweş bibînin dikarin bibînin lê dîtina min ne rast e eva yek a duya elbet dibe partî û rêxistinên Kurdistanî ku dibêjin em Kurdistanî ne ku doza Kurdistanê dikin doza azadî û serxwebûna Kurdistanê rizgariya Kurdistanê dikin dibe li hember dewleta Tirkiye ne de helbijartina da tenê
لهمبر وان بحمی آوان بحمی واردا بخورا بلوکه کی چپکن بلوکا کردستانی چپکن و شرط خواهی داین نوته مثلا هل بجارتن اده بیجن برا بیجن پیشی زمان ما سربست کن زمان ما بخنه دستورا زاگونا بنگهین و سینور من کردستان قبول بکن برا پارتی من سیاسی کردستانی نه برا آزاد کار خواب بکن اما لسروان سه خالا برا ترکیه قبول بکن یعنی او پارتی کویت بجن قبول که یه بشکریام بچن رای بد نوانجی نکو تکیدن بچن رای بد نوانج یعنی دبی کرد به حمی آوای به هر رب رخصنی بن اگر نه سر ناکبن باش کک میرزا کک فخری نها کک میرزا به پرسپکتیو دیدن نزی بویره بو از خوازم جناب ته بپرسم نها اف اداره اف سرو کومارا د گلک واران د کتی تنگاسیه کی ناتو و سروک امریکا جو بایدن زخته لویداتین جالی روان جالی دموکراسی جالی آزادی فکری گلک زخته لویداتین دخوازه پشتی هن سیاست تند و توجی و ایرشکار و تدی ازم و شوروی دستوی دگیا که سروی جد کر لی مذکر ادی بیا به رنگی سیاست نابه دخوازه سیاست آخوشی بگوارینه نکو او دخوازه بگوارینه یعنی هم ببین و خوش اوپان بردانا گرگلی اغلی جی یک زختا یا رایا نابنتوی بول ترکیه کرن هم ببین آزاد کرن بردان گلو کاره طایب اردوغان سیاست آخویا تندو توجیه برد سیاست آخویا انکارا ملت کرد برد کاره سیاست کی دن بمشین چوا شروع بد که بم کانم برده چما کانم برده بم قناعت تام بکی منفار قبول بکنکن لباکر شر سیاسی ای کرده تک بچه دولت داگرکت سرکت بم ورایی جبر به یکی عده بیشم ساعة سویل ساعة مشروع بلوك كرن ما قش كريمناليزا كرن حياة ماشي يعني تزعنا السراج يجار دبي ساعة بالا ده دخازه هن الليستك وخو تيخ صحيح هن الليستك وخو بكار بينه جبو بيجي بدولة تاج أول ده سرقماري وان دكاف قريدا نافعي يعني دخازه هنك قريزه خو بطرف بكه بله خود ده آمده دبی ریا اروپا جا آمده در باست به پسکره کا کرده پسکره کا منه وانا کش خاپینو که یالنز ادخوازم به مجاره به شکلی این داویه مجار آمه نه هاتنا اردوغانه نه هاتنا چینا بگی سرک وزیر آنواتن مجار آمه ام کرد پرچه پرچنن بگوره خود بگوره عقل خود بگوره دونانه خود بگوره ارگمان خود بکیف آخو من بکار تینم بانا تک ریک هایی که بانا من کان بکار بینه ام کرد بلوق نتو پرست گرک لجم هرده بیبیه تو ریامتونه هرده اگه کرد بلوق نتو پرست به سرکومار جی دبیجه و سرکومار عسكري جد بيجي كوانا من هبك أو ما جبال هبد خستن جبالك أو جبال بكتله وساعتها سوان دماي أو يا أحمد خاني دشعيرة وخيله يا جملاي جري دشعيرة وخيله وكل ما زيز خد بيه ولا باي خوش بي باش بي كل ما وسيايجي يعني لازم پیشنگ کرده پیشنگ سیاست مدار کرده وی کاری تخبر خود و بندی خونه بدهیل که چند خاله نتوی چند خال نپر نه سیاسی و تعریف توری چند خاله باسی ای نتو پرست ای کرد پرور تخورته و ببیجه امسال بی خاله امکانم
boykot bikin ya. Kan nakevin seçimi. Yani yani çok seçim cumhuriyetleri. Kanun beji kam lehem bikin. Bazara şagatülser masiyeti bu kavvet be tu bu hub be tu hevgirti be karşıyete gurey tahsabı. Divi varida Kürt bela. Yani ana azizve de bıkırım ki dengimle her ki ama hem dengi kış yak bıkın dengime her Avrupa dengime her Amerika dengime her dünya dengime birini bana yani saha sivil bloka bu meden mücadele go Demirtaş 8 Ekim'e mesela Kobani jar bu problem bu Libakur serheldan bu Libakur serheldanık diroki bu Mamoste Cenab-ı Tevr dibe naxwazim mijarekî dirêje bu wî şeklî dibêje lê ew saha ew bloqe hat kirin ew bûyerên 6 û 8 mehê hin tişt çêbû ew zihniyeta siyasî ku di siyaseta hendeka barîqata de bixwe rê li ber siyaseta sivîl tekoşîna demokratîk rêj dewlet xweş kir yani ew jî faktoreke dibe merî navê wî jî yani ez ya tamam birêstiraş yani ew Millî Güvenlik Kuruluyan dibên yani serê vî dewleta top û civîn kir daw doğligo kamu güvenliği sağlanmadan hiçbir şey yapmayız. Yani mesajık da siyaseta tabii yani bu devlet risk gitti. Devlet kati psikolojik mesele lazım bir psikolojik beter bakın. Milli Güvenlik Kurulu da direş karar biryar hatta. Tişki acıbe او مثلا دولت ناوی دکه هندک او مثلا PKK و اولای د ناو باکور دا هات چیکرن دوری عقلا و جبل سببا به اطاعتیا کردا الباکور کرن alternatif اویا وی پروژه عن کولی وی پروژه جی صحه سویل صحه مشروع گش کریمنالیزه بو کس نما ama HDP skora değerli tuşna duazı bike HDP ya beygirtin ne gitti HDP ndiri vala bu yüzü. Kudi falan me biseri hoş yine kan tuşna diye. Aşı mamo seviya mijare kidine bernama kidine me ban tebikin me bir mijare geçtiği bir peyvin. Vay azın servi mijare tiştekden jibejim. Gem rebdi helbet. Bele kek mirza daxwazam min rica min ew wextan me ez ê Kurd baxim yani ew kê ku me bas kir têkoşîna ku bi awakî sivîl dihata kirin ku Kurd bûn xwe yê girse ku xwe bi rêxistinî kirin ku derketin kolona ew çawa xweşê dewletê netçû xweşê aliyê dilê jî netçû her du bi hev re têk kirin ez dixwazim wî bêjim. Spas. Wexta me endike mijarekî balkeş em ê carekî din bipeyvin. Mamoste me cara ewlî ban te kir carekî din em ê vê mijareyê sabet belê. Niha em derbasî xala mijara xwe ya duyemîn bin. Mijara me ya duyemîn ji ser qetilkirina Vedat Aydin 30 sal derbas bû. Gelo doz tê girtin vê mijarê bi zaneyî me derxist ortê û divê ev tarîxa de jî di rojeva Kurda de bû 30 sal ji ser derbas bû qesasên wî diyar nebû her çi xwast em zanin ku qesasê wî dewlet bixwe ye jî lê qesasê wî neadiye li gorî cenabê te kek Faxrî ji gorî cenabê te kek Vedat ji bo çi dewletê kuşt û hedefa dewletê çi bû çima ev 30 salî de ew îtirafçiyê wan wek Abdulkadir Aygan û gelek îtirafçiyê din li xwe mikur hatin ew bûyera girtin ser xwe ji bo çi ev kuştina qesas nediyar zelal nebû tu çawa şîrot ve dikivê yekê ez xwazim ji Seyîd bêjim
yani naskırna min vedat ya de jwer dest pekim hafte و حشتا hafte na لروحي eğitim enstitüsüne dixwand wênga tuzane hafte lêgerî name hebû ez havîm bû ez çûm Diyarbekirê zinarê Xamo em me hevdû dît ez û zinarê Xamo em çûn mala Vedat Rehmetî em wê şevê li mala wî man Vedat însankî dewlemend bû bîna wî nû çê kiribû xanî ji xwe re wek bêje mîvanê nola me re ava kiribû em wê şevê li mala wî rakettin sebebû Vedat mi bir Qoserê bi ereba xwe em çûn Qoserê yani divê sürecê de ez Vedat jî dişopîn dibêm elê ehvalekî çawa ye ez ê çi çinine merakê min jî heye ça merheba kira çakî vedim ez ê bikar çi xusretê wî hene ez meraklîm jî Vedat em çûn Qoserê li Qoserê cî belediya kem li ber wî parka çarşîye bû parka wan hûn zanin bikî hûn zanin siraj li wî re em rûniştin em rûniştin me got em çay kir xwin û dor me kom bûn yani em neh deh tane apojî me sohbet kir sohbetê xweş bû Vedat tişkî negot Vedat mi li wî re hîşt û çû di mejiyê me de Vedat wan mayî Vedat Kurdperwerek orjînal bû Vedat şerê û tişkî nebirî Vedat zanî bû ez lêgerîna me heye wî bixwe me Vedat cehatî bû netewperest bû Kurdkî orjînal bû qeneeta min û Vedat dema hat girtin bi Kurdî sawirma xwest kir dewlet hevkî di wê dere de ez ên qey acilî wan zêde bû dewlet nerî hevkî zêde Vedat ew sekna xwe nîşan dide kir nimûne ji bo ku ê derdora wî bitirsin û xwedeynin yani ji ber vê yekê Vedat ez ên qey yekemîn davê wî lê dikin divê faîlî meşûl ne meşûl dewlet faîlî wî bi navê dewletê kirine Amose mirov kare bêje dedî şerê çekdarî û siyaseta sivîl siyaseta legal kek Vedat yek ji serokê hepê bû û di siyaseta sivîl ya legal de wek serokek wek pêşengek wek lehengek dixebitî kar dikir bê tirs bû nasîya min û Vedat ji hepsa Diyarbekirê tê em berî wî jî hevû du nas dikin û Vedat zindana Diyarbekirê fêrî hin tişta bû wexta derket di siha siyaseta sivîl de jî em me sohbetê dikir Vedat kesayetekî wer bû digo ancak bi siyaseta legal demokratîk bi awayekî siyaseta îtîatiya bê sivîl girseyî mirov kare vê dewletê ew bike ev dewleta dixwaze şerê çekdarî çêbe dixwaze Kurd di wê tund û tujiyê de bifetise gelo sebeba kuştina wî yek jê ku Vedat siyaseta legal demokratîk meşrû diparast û bêtirs bû yek jê ew bû çawa şîrove yani bi me ev rast yani devlet ji şerê çekdarî natirse ez wer bawerim yani devlet şerê çekdarî da yani askerê dimir emrên gerîla dimir jêra zêde ne mewzu bahsê devlet ji bo devletê tiştê herî balkêş û tiştê tehlîke siyaseta sivîl û meşrûyê bê îtaatiyê û em bêjin wek bêje gel serhildanek bike tirsa wan ev e gel û siyasetê dixwaze ji hev biqetîne ji bo wî şerê çekdarî argimanek baş ji devletê re yani me qirîmanize dike em dibên zimanê me dibê PKK qeceke em dibên netewa me dibê PKK yani gerek em li hember vê kriminalizasyona seknek zelal nîşan bidin Vedat vê siyaseta sivîl dimeşand Vedat û em bêjin hevalê wî ji ber vê siyaseta sivîl têk biçe ji bo wî
Planı devleti kreş per mezel tüt başlanı Kazım ikinci hebu. Leveran şehri nav ve hattayın bu ve Serok şehredari Kazım ikinci Leveran şehri nav arıyor kuştu. Ve da ikinci jibu ve sebebiyi Kazım jibu ve sebebiyi gelek faili meşhur jibu ve sebebiyi. Lazım em beri xwe bidin bê îtaatiyê û hevgirtina sivî û blokek netewperest. Baş. Yani em kriminalize nebin, em bir argümana nedin destê devletê ge. Baş e kek Mirza gelo li gorî te qetilkirina Vedat yek bîstek berê kek Faxrî ji bo min jî dest nîşan kir. Yek ji pêşengên siyaseta legaliyê demokratîk bû. Ya xala dudiya Vedat di dadgehê de parastina bi Kurdî kir. Yên ku parastina bi Kurdî dikin, yên ku di siyaseta legal de pêşengtiyê dikin, devletê wexta biryara kuştina wî da yek ji sebeb jî ebû gelo parastina bi Kurdî û tu çawa şîrove dike? Kek Sirac piştî 12 Eylûlê devlet bi hemî avayê xwe bi ser Kurda ve hat. Lê ê ku derketin çiyê şer kirin lê destpêkê ve em behs dikin siyaseta sivîl, siyaseta bêîtaatsiziyê ew ji bo dewleta Tirkiye tehlikekî mezin e. Ji ber wî jî piştê notî ku em binêrin furyakî wisa dest pê kiribû êdî partiyên ku êdî eleqa wan bi Tirkiye ve tune dixwestin ava bikin û çend partiya jî wisa hêdî dest pê kirin ê ku Vedat Aydin xwe têda bû û piştî wî jî ew partiyana dewam kirin. Vedat Aydin yek ji wan bû li herêma xwe ku di nav xelkê da bi rabûn, rûniştin, siyaset, axaftin û parastina gelê xwe, parastina hevalê xwe, parastina dostê xwe merfekî namdar bû û dewlet jî hem ji hepsê ve wî nas kirbû hem jî wî şopan da û dewlet di nav xwe da di wê demî de ku hinek kes dibêjin eva qetliyama ewilê ye ku dibêjin bêfaîl ku faîl dewlet faîlê wî xwe ye. Dewlet di nav xwe da biryarekî wisa digire û dewlet ji wê ve dest pê dike û ve diyarê Vedat Aydin ya herî serî ewile ku hatiye kirin ew ji bo wan kiryarê xwe hatiye kirin û piştî Vedat Aydin jî ji xwe bi dehan, bi sedan, bi hezaran kesên wisa faîlî meçhûl ya jî faîlî dewlet ku faîlê wan kêj bû xwe anha îtirafçiyê wan dibêjin, zamkesçiyê wan dibêjin ku dewlet xwe ye wî sîstemî danîn û kuştin jî niha jî bêjin bi awakî din xelkê dikujin lê ew sîstema wê demê heldibijartin kesên ku bi rastî di nav civaka Kurd da bi olame, bi denge, bi hêviye, bi bîr û baweriye wana digirtin û dikuştin û dibûne faîlî meçhûl mixabin Vedat Aydin ya ewilê ye û ew jî ji bo wan kiryarê xwe, ji bo kurdewariya xwe, ji bo ewkê xwe hatiye kuştin eva wê dewletê ye û li vir tiştekî din hate bîran. Mesela Erdoğan li Diyarbekirê çû ba wan dayîkên ku zarê wan li çiyê ne behsa wan kir, behsa têkoşîna wan kir lê behsa dayîkên ku evan nêzîkî 4-5 sal e her şemê li Stenbolê dertin Taksimê doza gora bav zarê xwe dikin, hinek jan doza gora bavê xwe dikin, hinek jan û heta niha jî ji bo wan tu tiştekî negotiye eva jî dîsa ewkê Erdoğan e. Belê. Belê ew jî siyaseta wî ye. Divê min carê de tu dixwazî tiştekî bêjî mamoste? Baş e em bêguman yan rê hevalê minî hepsa Diyarbekirê, hevalê minî zîndana Diyarbekirê, hevalê minî dozekî di mehkemê de em bi hev re derdiketin. Bixwe ez û gelek hevalên me di wê cenaza wî de em beşdarî wê cenaza wî jî bûn.
ودات هم د جیانا میا سیاسی هم تاریخا میا سیاسی ده هم د یا تاریخا ملت کرده لهنگکی هجایه او نیج بیر کرن و بخوا از بری از ورم ور من هپیوینا ریزدار امین اختار خوند ریزدار امین اختار د ملاقاته کی خود دگوت بقانونا نویا هاتی گوارتن زمانی مرور یعنی وقت درباس نبویش سر داره قتل یه وداد او یکا که خوشی دامن کو دبه کو روژه کی قاتلین وی یه درکبن و لخوام کرورن و فرمانه کی دایی جالی او دبه زاروکین وی دبه خانماوی دبه ری حوالین وی دبه ملت کرد راحت به کک ودات لهنگه کی کرده او هر به تکوشین آمده هر دجیان آمده سیاسی ده او بجی پیشنگه کی هجابو به تایبتی جی کی کک ودات و ترادیسیون اکوژه ده به مثلا زمان ده 30 سال بره چه الوستی دانی بو کک ودات جی ویاد دادگه ده دانی او جیه که خوشی و سربلندی او هر ده تکوشین آمده بجی اما قدر باسی که از غال بلا دو حساب بیشن yani مرور zaman هی راسته مرور zaman de نظر devleti da resmiyeti dahi hafıza kurda da مرور zaman tun بله بله باشه ماموسا hiçbir makul باس بوی بنیاته نها از جرجی رجاب کم برا خالا میا سیامین بینه بله ایرو یک سالیا چارپل مدیایی سالک بله ایروش ما دست به وشانه کر چارپل مدیا د پیواژه کی مروف کاره بیجه د پیواژه کی گلک دجوار ده آوابو نه کو جالی زخته نه کو کردستان هر د پیواژه یا مروف کاره بیجه فلاکت کی انسانیتی یه پاندمی ده دست بوشانه کر و بو اف وشانا چارپل مدیا هشمندیا کی نو آنی وشنگریا کردی کردا به سایا چارپل مدیای ده دروژن و او پاندمی ده او روژن دجوار ده گلک وقت باش در باز کرن یک جارنا هم برنامه چارپل مدیا 20,000 کس تماشا کرین هم 15,000 تماشا کرن چارپل مدیا نه تنه لباکوری کردستان هر چار پرچه کردستان سیاست مدارن کردستان کر میوان خو چارپل مدیا و ریوبرین و هر فکر نوجن فکرین پیشکتی در کبن پیشبری جواتا کرد و شان خوی نوجن حتانی ورا هاتن جالی ما جیه کفخوشیه از سپاسیا ریوبرین چارپل مدیای دکم سپاسیا کک مهدی دکم کک ممتاز کک حنفی روزا خان و وای کک میرزا لهمبری منه مذهب را د سال کی ده گلک خبات قارین هجا کر با اوای کی گلک کسین کو قهرمانین ام ببین نه دیتن د رژین کل استودیه هنه عالی فکری عالی ایدئولوژیک گلک کسین دین کو انا پشگریان مک دکن ام فاسیا هر کسی دکن چارپل مدیا ایرو هاتی و نقطه سالک خو درباس کر جالی چاپمنی آزاد جالی فکری آزاد جالی ریکی نو جالی خطا کردستانی اکولک نو آنی سیاست باکوری کردستانی یک جی ریوبری ویل جمن اجی دست پی بکن کک میرزا یک سالیا
چارپل مدیا ایرو تو چاوا شیروت که تو کاره تحسیت چیه تو چاوا شیروت که تکسیرا سپاس لی متخواست کتپیشی به که کمرا تپی دست به فکرش برکو از دزانم جروجا اولی حتی داویه ها همی برنامه چارپل مدیا که فخری شوپاندیه و بیرو باوریه خواهی تیتا گوتیه وی با آواکی زندی بشتریه وی کریه جدور و که او چوا دنرخان خوزی تپیشی مافیا خوابتنه بداوی پاشی دوی مسئله ده تولرانسی دکه و چاقه از کک فخری دست پی بکم کک فخری از کارم بیجم من پرسا خوش بویتا آماده کربو مادم کک میرزا ورخواست از جته دست پی بکم گلک جارا جوین ریبابریا چارپل مدیای ده بوی مجار یعنی مجار کشاوا تو کسایت کی جواکا مدیا سوسیال و تلویزیون دیجیتال جنیز ده شوپینه یک جی شوپینه کی باش یه چارپل مدیای بشیروه خواه به پشکریا خواه جالیت گلو چارپل مدیای تو چاوا دبینه چارپل مدیا وشنگاریه کی چاوا دکه تو کاره و حیثی خواه دخوازی بری از بریز میرزا یعنی تعباوی دوی وای دا پر هی سرا خدامه از جرا سلام خو پیشکش کم حرمت پیشکش یا دیجات تبیرات به قناتامه بری و چارپل مدیا دی کاری هندس پی بکن تلفن که ام تیبی تبیرات که کسراش بله ما صحبت که تقول تشكيوا مقول باش بالكش لازم شيء يعني إذا شاقي درت بكري وكيدنجي مثلا وكيدن عويدنجي يعني از شوبين المراق لكم يجبوا مراق أخو از قال لك جاب شوبين شارفن مديا دنزرم دا كونسنس عوام باشه كونسنس باشه ادو خوازم بي كونسنسس هم هي فرق بقدي و چارپل مدیا تابق باشتا قدروی پر باشه حوالی زانه و بیجه دناف گلدا دناف سیاست دا کملی کلیایی و کاری خود بمه پروفیسیونلی در باس کند مشیره و گلک حوالا اونچا باندکن درستیجی بمه پر بالکشتی یعنی از بلک پر شوپینم به پروگرام نشاندن و اکتاب تادیه از جوان را سرکردن دخوازم پر کیف خوشم جبر به خباتا چارپل مدیا یعنی اون کانه بن به کنسپتا هین طرف کن دی جالی تکنیکی جالی پولیتیک جالی سوسیال طرف گریم چقدر فرق بگره ها که دنگی کرده ویدر که بخونی ایزار کارکی پر باشوند مشینه کرد دوار سوسیال مدیا دا براستی سرکستینه دوار سوسیال مدیا نبه های مجهب نابن ولا بلکی مرنی مراجع ام نبیسن زندی بیره که ام بلکی مرن میازی خبر نگرن ایزار سوسیال مدیا ام چقا بزانتی بکاربینن ام اوقف سرکرد چونکه ایرو ازوت ام نپیدن ام دنگی خون نزن گل مقداری نکه گل جمع تشکیفان نکه گلی چکه یعنی خالق پر مهمه با خالا سوسیال مدیا خالا جوابتی اگه همکانه تلویزیونی آوا بکن اما و خالی سوسیال مدیا یعنی تکلیه ما هایو بایا ما دوی داره دا چیده بجو خود و نبه براستی همگش به زمان به چابن و به گوه و سرکفتن دخوازم جو تبار سپاس ماموسه جا کک میرزا ما یک جه هم ببین فنومن سوسیال مدیا و یکی کک مصطفى دگو کولانین
civakî de yek jê aktif kek faxrî bû me dîtinê wî gudarî kir îjara em wek rêveberê çarpel medya te gudarî bikin tu çi difikirin? Ya çarpel medya ji ber pêwîstiyekî derket. Ji ber ku ew dem yani helbet televîzyon û sosyal medya û nizanim çi hergav ji bo dozekî ji bo her karekî pêwîst e û herkes jî wî bikartîne wî karî dike gelek kes wî karî dikin. Lê me ji aliyê Kurdava bi taybet aliyên Bakurê Kurdistanê ku televizyonê wan tune bû û dernet ketin kolana lê wek tê jî got serokê giştî Partiya Azadiya Kurdistanê ku di gelek behsê xwe da dibêje kolan êdî sosyal medya ya jî nîvê kolana êdî sosyal medya ku şivanekî serî çiyê bi internetê gudariya nizam tişta dike elbet ew meriv kare bêje êdî kolan sosyal medyayê ji pêwîstiyekî derket û wextê derket jî me dizanibû ku helbet karekî giran e û em hemî jî tu yek ji me jî heta ew roj di tu derekî televizyonekî da nizamcîkî da em derneketibû me tu programekî jî bernameyekî jî bi rêva jî nebirbû hema mîna ku ça em li mal rûnin bi hevalekî xwe re biaxivin em wisa derketin lê va kek fexrî dibêjin profesyonelin mala wî ava ez çi bêjim çarpel medya cudayiya wî ji êdina di hemî warên jiyana kurdewarî da çi dîrokî çi siyasî û çi jî çandî di hemî warî da bername çêkir dest pê kir û heta niha jî wan bernama bi rêve dibe nêzîkî bîst û nizam çend heb bi rastî êku bername çêkerî wî 18 heb direkt bername çêkerî wî hebûn û êdina jî teknîk û ê ji derve bi gelek kesa vî karî dest pê kir û berfireh kir ez dibêjim gelek kesên ku bi rastî dixwestin çanda Kurdî, kultura Kurdî, siyaseta Kurdî pêşve bibin xwe di nav çarpel medyayê da dîtin û pêra kar kirin û hêjî kar dikin. Çarpel medya divî navbenî de behsa siyasetê kiriye, behsa dîrokê kiriye, behsa kesayetiyên Kurd ê dîrokî kiriye ê niha kiriye. Behsa hinek kesên wisa derxistine ku nêzîkî 6 sal 7 sal dî siyasetî de behsa jiyana wanê siyasî kirine behsa siyaseta dinyayê kirine behsa siyaseta li Kurdistanê jî kirine bi wî awayî egem binêrin dewlemendiyekî ji bo gelê Kurd têkoşîna azadî û rizgarî û serxwebûna Kurdistanê berhemek ye û dibe Kurd li çarpel medya xwedî derkevin û her wiha hergav bişopînin û rexnê wan û gilî û gazinê wan û helbet pesnê xwe jî dibe pêşkêş bikin. Em dizanin ku çarpel medya heta niha nêzîkî 60 kesên pisporên siyasetê, pisporên dîrokê, pisporên çandê, pisporên hunerê derxistiye bernameyê xwe yek û yek bi wan re siyaset kiriye. Hem bi Kurdî hem kurmancî û zazakî kiriye û hem jî bi Tirkî bernameyê xwe çêkiriye. Ji bo avê hevalekî me digot çarpel medya dengê bêdenga ye. Ez xwe jî wisa dihesibînim dengê bêdenga ye û ji bo ku bêdeng nemînin heta ji me bê em ê vî karî bişopînin û ez spasê wan kesên ku bi rastî ji serî ve me dişopandin û kesên ku derketine bernamê me bi qazê 2 deqey be jî alîkarî kirine gotinê xwe anîne ziman û her wiha aliyê teknîkê ve û hevalê xwe ku eva salekî em bi hev re dixebitin ku wek televizyonekî profesyonel em bi hev re dixebitin her hefte rojekî me diyar kiriye em ji bo çarpel medya dicivin me çi kir çi nekir û em ê çi bikin. Eva jî karê televizyonekî satelît û ew kê hema bêje mîna wî ye
جارك دن از جهوالا را سرکفتنت خوازم و بهیویا به عشقکی جوشکی زیدتر بردوامیه. گلک سپاس بگمان ریوبریا چارپل مدیا جبوی یک سالیا چارپل مدیا برنامه کی لدار بخینه ایرو جب مناسبتا یک سالیا وی هاتوی روژه مخواستم خباتاوی مخواستم تکوشیناوی و ریه کو نه بشنگاریه ده بکر مخواستم هنک بحثاوی بکن لی مجارکی به تایبتیه مروف کاره بیجه ده وشنگاریه ده شورشک چیکر و او شورشا دیروکی بگره حتی سیاستی بگره حتی موزیک و سیپوری خورو گلک جارا گرانیا برنامه به کردیه به برنامه بزازکیه به ترکی دکه او جی رنگک دنگک آنی وشنگاریه یا تلویزیونه یا سیاستی یا چاپمنیه ام جی سپاسیا حوالی خود کم سپاسیا کسین کو me temaşe kirine kesên ku beşdarî bernama çarpel medya bûne niha gotinekî we İtalyayê kek faxî tiştek dibe ji tunê em derbas dibin Ez yek tiştek servî zêde biçûn ku mijbîr kir ez ê bêjim çarpel medya pêşengiya vî karî kir ku hinekî din lê zêde bû. Baş gelek sağ em derbasî mijara xwe ya din bin مجارا میادن پارلمانتوی اروپایی رخنه ترکی گرد دمیهانه پارلمانتوی اروپایی جبینک لدارخست دوی جبینه ده سیاست حکومت ترکی یا جعالی محو مروبا یا جعالی دموکراسی یا جعالی گواشن کل سر محالفت دکه مجارا سیاست مدارن کل زندانه ده یا مثلا 4000 اندامین علیگرین ریبرین HDP زندانه دنه به 10,000 گرتین سیاسی لهندرن لی یکیتی اروپا گلک جارات به سدم کو ملت رخنه دکه لی قناعتا me bihatina Joe Biden pêvajoyekî nû dest pê kiriye ew pêvajoya mehfê mirovan demokrasiya azadiyê cesaretekî jî dide Parlamentoya Ewropayê û Parlamentoya Ewropayê jî guvaşê xwe li ser Tirkiyeyê zêde dike. Kek Faxrî tu çawa dibîne biryara Parlamentoya Ewropayê ya rexnê wî? يعني برلمان أوروبا مهمة تبعي نادينا أوروبا وبسجريا أوروبا جي مهمة يعني أتشكي ككسرات راس يعني أوروبا جي أمريكا جي يعني بالدك شيء سر مجرى ديمقراطية وتوتاليتاريزم يعني أو دزانن دولتك توتاليتار أنا بكاتي زبالوية كي مجالك مهمة برلمان أوروبا قبيل كذا جد أبين استراش مجال أوروبا مجال لسر زخطة تركيا وديمقراطية مجالك مشروعية يعني دبرة حكي أزفادم بيتشتاب بيجم دياسبورا يمجي تشرب مه نسأل هذا بس يعني الدياسبورا لأوروبا كنت دنك خو كان هين زي ربكن والسويل قال لك صحافة هي قال لك كاري سويل كار بين هين زخت زيادة هلا أوروبا هلا أمريكا هلا بلا شو ملته زخت زيادة كان سد تركا بكن سد دولة داغر كر بكن يعني كدي سالورا شعب من سر أوي سر دياسبورا سر خباطة دياسبورا ضعيف أم حكي كنت حكي اللي وارد شيء شندنا يعني أساس تعيين كان نا برلمان أوروبي أم نسر هذا أم سر هذا أم دياسبورا بلا بلاين أم لواري بلا بلاين
ولا الدولة هي جي حياة نواجي قولي خو مبكاري خو مشينا ما دي ساج خو دكا أبارا ما يعني زيادة تر أدخازم ببيجم بسكري كاملين زخت أوروبا أنا أوروبا كارها خو منفعتها خو جزانا حياة دكتي أمن السرهم أمس تدبي واردة نا هبقتي بله بله بلام ناكشين أوروبا بله که میرزا جناب تا بریارا به تالیه پارلمانت اروپای چاوا دنرخینه گلو جوه او بریارین کو گرتن جه انجامه که اوی درکه و ترکیه بر به باشکرنا محفل مروفا جالی آزادی فکری جالی دموکراسی اوی گوهرتن که پروژه اوروپیا دیاره اوروپی دخوازه به آوائه که نرم تدی برجی گلک جارا مگوتیه جو بایدن وقتا هاتبو دگو او اقتدارا او سروکاتیا دوی به شکل کی کمرو پشگیریا محالفته بکی ویشتر حکم بگره وی کجی سروکومار ترکی دبینه پارتیاوی دبینه گلو اوی ترکی گوارتنا بکه خود بگوارینه یا جی او زختا کل سیاستا سیویل دکه لساحا سیاسته جی هر کسیر تنکریه کانه دوی واریده نرمایه کی فرایه کی چه که بیسک بریم گو بردانا گرگری لی اغلو یک جی پارلمنتری هدپی بو نشانا وی کی جناب تشاوه شیرو ود که ترکیه خود بله يعني سياسة بريارة يكتي أوروبا تزد دركتية بريارة كي جرينجة دبي كردوي رند بشو بينن ورند جيب كار بينن حتى تدا جيب كار بين بجيب جرين حتى تكرن آلي كاري جيب بكن جبو كردا جرينجة أفا بخوا درنكت تزاني لأمريكا سياسة كي دن هبو جو بايدن هات سياسة أمريكا جسري حتى بني هم تيكلين دربا وهم جي إنا فحمية جهار تيكليا خو أوروبا جي جهار چونكي سياسة بري أمريكا تخص أوروبا برشت كه يكتي أوروبا بايدن هات أكسوي وانا بسرعة باني حتى قطنا إنجليزا جي بأوكي أمريكا بري بو أسبسات بيجن يعني تليان زعبو تيدا وآدوديا جي مثلا ديسا تركيا وأمريكا تركيا وأوروبا حتى أنها تركيا بأواكي همج أمريكا بشكريا فتجرت وهمج روسيا تجرت بتا أواجي جرانات ببروبلم جبو يجي تشت خواستا دناف خدا تكير تشت خواستا تكير يكتي أوروبا جي دناف خدا هم فكر نبو دناف خدا ونكار بو تشتكي وسا بجشتي دخك وعن هملي دنيرن نزيكي 63 راي دم مخالف و 67 جي بيدنگ مانه ب 63 رايا وي او كي برياري درخستنه اردوغان و تركيا مجبورن خوب گوهرينن لگور او كي اوروبا چونكي هم جالي آبوري و تركيا ضعف باش وكتيه و هم جالي سياسته و سياسة تركيا هاي نكرنا خوي دربك نجي خلق خوي دربك جبو أوروب وهل بجارتجي هي هل بت جبو يجي هناكي أو كن حكوماتي وإيه وكهية جبو يجي تركيا حمينا بجي ده هناك تشتاب جيبينا هون زانو عولي بريارن چیه او که یکتی اوروپا بریارن مافی مروفا جی بکار او کنات کر کبخوا امضا کربو وانا جی قد گهنات دوان او کنات کر لانها هیدی تخوازه خوا نرم بکه دنا توی دا تخوازه جی خوا ساغلام بکه دیسا حتی انها لدجنا توی يعني لدج نبو لزعب لقل جي نبو دنا توي دا جي نا هيدي امريكا او كيف زيادات كن ناتو جنها جنوبا زنديت ك تركيا جي خوتي دا زنديت ك وبوي اواي جي هنا كي سياسة روسيا جي لدرباوي دمينه
kare ji Rusya biqete ya jî kare wî neutralize bike nikare ez wî nizanim niha hêkirînî ne meriv niha ew mijarekîtin ê lê Tirkiye mecbûr e îro mecbûr e çünkü sermaye nayê Tirkiye Tirkiye gelê li Tirkiye anha ji birçîna nikarin derkevin derva bi rojê nizam çend kes intixar dikin nizanim çit be filan û bêvan û niha jî dîsa papxa jî ketine hev mafya û xwezana xwe jî temîzke wexta me pirên dikmayî wê belê ez ana diqedînin bi du gotina diqedînin Tirkiye mecbûr maye wana bike eger Tirkiye neke Tirkiye dibe mîna Îranê baş kek Faxrî tişkî tu lê zêde bike tu neyê em derbas Spas. Tamam. baş e bijara me din parlamentoya Hollandayê ji jenosîda li dijî Kurdên Êzidî nas kir rastî wexta mirov trajediya Kurdên Êzidî dibîne tiştê bi serê wan hatiye mirov dişopîne heftê çar ferman bi serê wan hatiye her carê li dewletên dagirker bi şiklekî dibe heyfa xwe hêrsa xwe ji Kurdên Êzidî digire wan ji qetiliyamê jenosîdê derbas dike lê xwedê ji teknîk teknolojî ji welatên Ewropî lazim razî be gelek caran digên tên hawara me Kurda bi giştî û tên hawara wan Parlamentoya Ewropayê jî berê qebûl kiribû û Belçika jî vê dîwarî de biryar girtibû li Almanya jî anka lêgerînek xebatekeyî ev jenosîda were naskirin lê naskirina Hollandayê ya jenosîda li dijî Kurdên Êzidî biya min xalekî pir girîng e ez ji kek Faxrî ez ji te dest pê bikim berê ez ji te vê pirsê dest pê bikim bawer dikim di navê li wêran şerê îro min xwend ez bi kek Ebdorê jî peyvî me û aliyê ew jî Yêzîdî ne û malbatekî bi nav û dengin Ebdo Barış birayê wî Suleyman Barış îro çû ser dilovaniya xwe dayê varê îro min taziya te tu çû taziya wan çawan millet لا ولا هنا عن العظمان جنازة سليمان نعطي بين ببن قن بشير البندني يعني Sagiye ji kek Ebdoyê Tuğre ji Ebdo Barış malbata wî re bira serê malbata wan serê milletê Kurd sağ be belê kek Faxrî em te gudarî bikin tu ji bo jenosîda Kurdên Êzidî çi dibêje يعني جنوسيتا إزديا ديرو بدريجة دو دريجة ولا سكة كسراج تشتي ذا إيشيت مع قزل قرطة إيشيت آني سري إزديا يعني وحشت دوري سنتي تشكي عجيبة يعني أوروبا في جنوسيتا قبول كريه هولندا في جنوسيتا قبول كريه ما نحق قبول بكن ده بكي درجة معني تشكي فلاكاتك مثلا تسري دي ما فيديو كاي دي كسر نظام تنيه إذا أساس قال ماي إزدي دواري خدا ده عدو أبا خدا بلز المزدخطة دي بنيا لويران شاري خدي عدل خدي آفن وخدي ديروكن بلا يزيدين ظلمك زيادة سروانتي كرن جبه ظلمارا gerek مرا دنگ بده gerek به ظلما هذه على سروان به مرا حكي de nav gelda de nav diaspora da de nav siyaset medara da مرا دي مجارا gerek derxoli peşte bişine yani bir mağdur bunun jibo bir mağduriya gerek siyaset medari me rêxistinê me gerek
çare wan ser Êzidiyam ez we difikirim û Silêmanê Teû erdê Teû ez ker nas dikim ji heftê û heşta vir de Silêmanê Teû sekna wî netewperest e welatparêz e erdê Teû netewperest e welatparêz e gelek derdorê wan Êzidî hevalê Êzidî henin welatparêz in ama bextireş in çavê kê lê bibire erdê wan dest didin ser erdê wan ji xwe re avdan dike radike latînê ve pêrîşaniyek mezin e em jî vê zulma û vê zexte binerin û bibînin û zanibin endek nekin ji me re şerm e دوور ده بێگومان te behsa tiştekî mehellî kir tiştekî herêmî kir ew jî perçakî siyaseta giştî ye dewletên dagirker bi zaneyî diçin ser gelê me yê Êzidî civaka me Êzidî ew siyaseta wan e lê siyaseta herêmî bi giştî jî di destê hêzên ku şikil didin siyasetê yani siyaseta serdest desthilatar li wêran şarê kî be divê ew destpêkê xwedîtî li wan bike ku ew bûyerên mihellî zulma ku kesayetên li wan dikin dest datîne ser erdê wan mal û milkê wan digire ew siyaseta dewletê ye dewlet wan bera hev dide lê erka siyasetê ew e ku li wan xwedî derkeve lê ev perçakî êşa wan e lê êşa mezin êşa giran bi di hezaran Êzidî anka penaberin koçberin di kona de dijîn rewşa şengalê li ortê ye statiyekî wan tunê ye û êrişekî pir alî tê ser wan Yekîtiya Ewropaya jî Hollanda li vê mijarê wexta bi şiklekî xwedî dikevin bêguman têra me nake lê ev tişta kare cesaretê bide ciyê ku Êzidî lê dijîn bi taybetî jî li Başûrê Kurdistanê divê li Başûrê Kurdistanê hikûmeta Başûrê Kurdistanê statûyekî taybet bide Kurdên Êzidî Êzidî xwe bi xwe îdare bikin girêdayî hikûmeta Herêma Kurdistanê girêdayî wê herêmê bi wan re girêdayî divê xwe îdare bikin ew xwe bi xwe dermanê xwe bi xwe rewşa xwe ji me çêtir zanin divê erkekî dikeve ser me jî me em karê wan rehettir bikin lê mixabin siyasetê jî divê mirov ya eşkere bêje dezgeha siyasetê jî Êzidiya wek alava bikartînin ya me li şengalê me dî gelek devera em dibînin zulma ew dibînin ji alî Daişê ji alî neyarên Kurda em dibînin ji alî dewleta dagirker jî em dibînin çi neheqî li wan dibe lê divê em di vî warî de piştgiriya siyaseta wan bikin siyasetek ku bi taybetî heremek ku karibin xwe îdare bikin girêdayî Başûrê Kurdistanê kek Mirza cenabê te çawa dinirxîne vê helbet heftê em dibêjin heftê û çar qetliyamê wisa jiyan e û em Kurdên siyasî van qetliyama hemî jî dizanin û naz jî dikin yani meriv li ser wana tu heftê û çar na heftê zan çiqasa roj jî kar bikî dîsa behsa wan têr nake meriv dikare behs bike lê helbet ku ji derva da ji dervayê welatê merhaba ku dewletekî ya jî dewletên din ew zulm û zordariya ku li ser merva hatiye kirin dibînin û ya jî wek qetliyama ew dikin û di wî warî de jî piştgirî dikin ev ji bo me teva kêfxweşî ye divê em pê şahnaz bin ku dewletên derva wek Hollanda wek Belçîka wek welatên din ku hûn hat va Almanya û her wiha Yekîtiya Ewropa ku wî qetliyamî wek jenosîd qebûl kirine divê em rêzê li wan bigirin lê mesela ew kê da rast e di nav ew kê herêma Başûrê Kurdistanê de lê em dizanin ku Kek Sîrac
وەک ئیدارە وەک ئەو جی دناو دەربای سینۆری کوردستانی دایە یعنی سینۆرên federalî daye yani di nav ewkê 140 daye ji bo wî jî zêde anha Herêma Kurdistanê belkî zêde nikare müdaxele bike lê ez bawer dikim Herêma Kurdistanê gelek wera da di gelek wera da piştgiriya wan kiriye ewkê wan kiriye alîkarî kiriye wana parastiye û di parêze jî lê wek te jî behs kir hinek alî hene hinek siyasetên derve hene û helbet dagirker jî hene tiliya xwe xistine nav gel û dixwazin gelên Kurdistanê û xortên Kurdistanê û ewkê Kurdistanê li dij hev rakin bidin şerkirin û bidin qetilkirin divê Kurd ji wî alîva hişyar bin û rojekî zûtir ew zilma ku li ser wan heye ku anha koçberin di malê xwe danînin nikarin bizvirin malê xwe nikarin biçin bizvirin ser zeviyê xwe divê rojekî zûtir bikarbin bizvirin ne li wê tenê ye li Bakurê Kurdistanê jî em dibînin ku cî li wana dîsa zilim tê kirin destafîne ser erdê wan bi piştgiriya dewletê û nizanim çi ewana jî em haya me jê heye û carna me di çarpel medya de jî dîsa wan tiştana aniye ziman lê dîsa jî divê Kurd bi awakî giştî haya wan jê hebe wana biparêze wana bigîjîne ciyê wan warê wan û jiyanekî refahekî û jiyanekî xwe ji bo wan bikarbin xwe tê da îdare bikin. Gelek spas wala Xwedê zane em ê di wexta xwe de bernama xwe biqedînin mijarek me mayî gelek spasiya we dikim wala hûn bi ew diçin mijara me ya taliyê du mijarên me maye mijara me ya anka di nav siyaseta Kurda de kesên ku bi çeteyên re dixebitin û ji şer rantê bi dest dixînin mijarekî gelek cara dikeve rojeva siyaseta Kurda û ev îda her tim di siyaseta Kurda de cî digire bêguman sedemên wê hene yani şer her tim malwêranî ye şer perîşanî ye lê yên dewletê îdare dikin çeteyên wê çeteyên xwe derbasî hereketê dikin di nav rêxistina de bi cî dibin rêxistina derbasî hereketê dikin lê îdayekî ku wexta mirov dişopîne divê mirov bi nav bike êdî li Bakurê Kurdistanê siyaseta şerê çekdarî bûyî bar li ser siyaseta sivîl e kes nikane xwe tev bigerîne êdî werbûye ku di gelek waran de dewlet dest davê aliyê Kurda wan dixebitîne niha anka îdayek heye ew jî sebebên wê hene îdayek heye ku dibên Serokê Mîtê û Abdullah Öcalan hevdîtin dikin karin di xalekî de lev bikin maddeyekî efûyekî giştî derxînin bûye efûya giştî dîsa pirsa Kurd û Kurdistanê pirsa demokrasiyê pirsa azadiyê vavêjin biharekî din ev îdana jî hene îdayê din jî hene lê şerê çekdarî û şerê tund û tûjî barekî ser siyaseta Bakurê Kurdistanê ye ji bo ev îdayana tu çi dibê Kek Faxrî cenavê te çi difikire em te gudarî Kekê Siraj yani li warekî li herêmekî li dewletekî şerekî çekdarî hebe li wira destê qirêj pir kartîne ji xwe yani zemîn eger çaxa çekdarî bibe şerê çekdarî û şer du dirêj bibe wek çel sal dirêj bûye vê înga gelek plan çêdibe û dewletek organîzeyê dewlet gelek tiştar gelek argumana gelek însana ji xwe bi kar dike
yani mesela mafya ve devlet işi navde mücadelesi. Devlet mafya şurab kartini dikim mafya paşe büyük mafya siyaset medara kuştun dedi. Gelek şurab kart dikin. Yani çağa şer'i çekdari lole ve ziyana sivil, ziyana meşruiyet asteng sıkıntıya jiber ki yani benim şer'i çekdari براستی پر دو درێژ بوو و گەل وەستیا yani وی شەری چەکداری ber çi sebebi devam dikir jê fan nakim yani siyaseta bakur dibêjim demokratîk cumhuriyet dixwazin demokrasî dixwazin çaviya bêje ji min re paradoks tê berçavê me peki madem demokrasi dixwazin şerê çekdarî çima xwe dêj dikin cem me paradoksu batişta warê siyasî çaxa şerê çekdarî hebe li vî warê siyasî li warê sivîl her tür her şekil o dezgah çêdibe yani devlet kanî insanê nav me ji xwe re kar bîne kanî insanê devletmen ji xwe re kar bîne yani çaxa şerê çekdarî hebe astengî pir ez wezda Belê kek Mirza Amter gudarî bikin ji kerema xwe hinekî bi kurtayî Kurt û kurmancî bêjin Kurt û kurmancî belê yani gotinek pêşiya yekek sîraj dibêjin têkoşîna azadiyê bi xwe re hem qehremanê xwe derdixewirtê ku qehremana de naskirin û hem jî sixûrê xwe yani evên kesên ku bi dijmin re kar dikin wana derdixewirtê ême jî mixabin yani di dîroka me de ava nûnîne lê ev dawiyê hat 20 salê hay dawiyê gelek zêde biye û eva jî helbet şerê çekdarî belkî bir argümanekî mezin ji bo tiştî kek fexrî got tu ew kekî şerê çekdariyê nemaye rast e nemaye û bi wî şerê jî êdî îro nikarin wî argümanên destê xwe jî nikarin şer bikin ji xwe ji bo Kurda jî ê ku şer dikin ji bo Kurda jî tiştekî naxwazin rast e dibêjin îddiayekî heye dibêjin serokê mîtê Tirkiye şê bi Abdullah Öcalan re rûniştiye pêra li hev kirine ew ê bi bernamekî derkevin ortê Abdullah Öcalan li wê ye û serokê mîtê jî li wê ye her roj hev dibînin yani eva tiştekî îstixbarî ye belkî em zêde servan nikarin biçin ya zêde tişta nebêjin lê eva wisane ji bo ku têkoşîna me têkoşîna gelê me têk bibin ew ê di nav me da sixûrê wan jî hebe ku heta êvarê bi me re digerin belkî haya me ji wan tune ye û dê mervê wan jî hebe di nav me da dibe Kurd bi siyaseta xwe eşkere ku siyaseta Kurda Kurdistaniya eşkere bû di televizyona da di rojnama da di mitînga da di her derî da behsa tiştî ku ew dixwaze kir êdî sixûr meعنawî namînin sixûr meعنawî namînin yani ku ana ez derketim televizyonê migo ez ala xwe dixwazim ez welatê xwe dixwazim ez zimanê xwe dixwazim hûn dagirkerin hûn evin dê sixûr li min çi bike dê were pêşiya me bigire ka ez çawa ya jî mîna rehmetî Vedat Aydin dê bigire me bi gayrî meşrû bibe bi ew kê dewletê bide kuştin lê şerê çekdarî bi rastî eva 30 sale 40 sale ku li Kurdistanê biye astengiyekî mezin ji bo doza azadiya Kurdistanê û bûyî jî pêşva naçe û hem rê xweş dike li dewletê ku 10-12 milyon Kurdê me bar kirine çûne ketine nav kolanên metropolên Tirkiye û heta êvarê li wê ew dikin û nikarin behsa xwe jî bikin behsa kurdiyetiya xwe bikin û 5000 gundê me jî vala kirine li Rûsî dest evkî me jî nemaye û nailin em jî siyaset nailin ew ê ku bi rastî dawa Kurdistanê dikin bi rastî dixwazin karekî baş bikin li pêşiya wan jî dibin astengî derdixin eva dewletên dagirker dikin û meriv dikare bêje ku heta ku destê Îran destê Tirkiye destê Iraqê û ew kê di nav PKK de be PKK nikare şer berde
باش مامۆستا تشکی تو لێ زێدە بکە ئەس تشکی دخوازم ببێژم یانێ دەدی ئەم وەک بە ئەم دیرۆکی زیندینن ji heftê û şeş heftê heft vir de em zindî dişopînin vî şerê netew şerê Kurdistanê ez tişkî mînakek bibêjim yani çekdarî argümaneke ama çaxa şerê çekdarî bibe armanc helwira xeletiyê astengiyek pir mezin heye ne dozê çekdarî argümaneke siyaset armancı, siyaset dozu. Ama mere çağa vi şerê çekdarî bike ne argümanî derx bike armancı, bike doz divê dere tehlikê pir mezin li ber netew. Niha bêguman tekoşîna siyasî gavadê te binav kir mesela alav û armanc tekoşîna siyasî pir alîye di tekoşîna siyasî de gelek cara pêwîstiya te bi gelek alavên ew ê dibe lê li Bakurê Kurdistanê bi vîzyona siyasî ya Anka li Tirkî ne hewce ye ku şerê çekdarî were dayîn xebata legal, xebata sivîl, xebata demokratîk hem ji du alîya pir giring e yek meşruiyetekî navneteweyî didite kesnikanê te kriminalîze bike bi gotina te û ya dudiya jî destê te xurtir dibe tu were kuştin qetliyamek di çalekiya pêşandana de êrişî te bikin te bikujin dunya kanira bi serpiya ji bo vê yekê jî divê dem li dest li Tirkiyê riya siyaseta sivîl riya xebata demokratîk xurtir be PKK dev ji şerê çekdariyê berde ku milletê Kurd jî rehet li mafê xwe yî neteweyî demokratîk xwedî derkevin. Spasiya we dikim em hatin xala xwe ya Taliyê xala me ya Taliyê li sosyal medyayê bicî bû wek bi gotinekî digotin ya tirşikçi kapitalizm cotkar û hilberînên Kurd ji xwe vê sloganê dîtin gelek cara tekoşîna li dijî dagirkeriyê ji xwe re aktêran ji xwe re gotinan em dibên cotkar em dibên ketkarên ew ê lê ketkarên me jî cotkarên me jî di vê sesalî de pir polîtîk bûne siyasetê bixwasî siyasetmedara zanin dişopînin wekû hûn zanin cenabê we jî şopandiye dewleta Tirkiyê ji bo hilberîna tûtunê qanûnek guheran di wê qanûnê de heqê hilberînên tûtunê ji dest wan girt û xwest wan bi şeklekî kontrol bike di çalekiya de çalekiyekî de cotkare got bimre tirşikçi kapitalizm tirşikçi kapitalizm belkî kek Mîrzanî zanibe lê mesela tirşikê û di siyasetê de cî girtina wî eslê xwe li alî Sêregê li alî wêran şerê ew gotina pir baş tê bikaranîn me dixwe sîrokek Mehmûd li vir bi Mehmûd Kîper em wêran Sêregê jî mesela tirşikê jî me şîrove bikira kek Fexrî tu çawa şîrove dike vê çalekî Keko ev mesela tirşikçî Sêregê derketiye yani dîroka wî Sêregê de çêbûyî yani gel nav xwe de tarîf kiriye tarîfî jî siyasî ye yani tirşikçî tarîfek siyasî ye û tedî însaneke xwe bi avê xwe re û em bêjin bi dewlemendê xwe re hevabendî bikû zulmê li wan bikin navê wan kirin tirşikçî. İza tirşikçî kapitalizm li herêma Adıyamanê mesela te got Alî Semsûrê li Semsûrê li wê la bû yalnız li wê dere ew mesela ji ber mesela astengiya tûtunê gelê wê dere bêîtaetî kir tişkî orjînal e de facto bû e yani li cem me jî li Dêrikê jî ji ber mesela TEDAŞê û astengiyê wî li welatê de facto bêîtaetî kirin
بإطاعتي تشكي بالكيش يعني از نظام از ود فكرم مروف کاری بیجه جوتکارین کرد گلی کرد که ظلم لی تکرن دوی پیواجویا وی تالیه ده اطاعتیا به سویل و برخوادانه کی جخواه دجی دولت و دزگه وان بکارتینن مروف کاری بیجه پیواجویا که دست بکریه يعني بالنظر مع مثلا عادي امانجي ديري كيجي جارجا لوران شايجدو بكي تبيستي قال جو خبر ريفلكس ريدن قال جو خبر بتعتي ذكر يدي وقت بها كي جاي استي ميتا دكبل جعدا دبي امري ذكر يعني اب بتعتي لعادي امانجي ديري كيجي دفاكتو بو اساس مساله siyaset medar yer xistin gerek buwan re gerek alikari jwan re gerek beje van mafi ve meşruye ve haksiyet serveti de emcem tahmin dikim divê dere de bala yekê baş mamoste gelek sağ be wexta me diqede ya jî mijarekî baş bû kek faxrî gudarî kir kek Mirza cenabê te divê mijarî de tê çi dibêje elbet tirşik ji aliyê we ve derketibû we xwe dest pê kir we baş kir we mena tirşikê jî got lê gotina tirşikê di nav siyaseta Kurda da teze nîne lê kapitalizm teze pêva bû ew jî gotinekî siyasî û mesela aboriyê jî tê de ye kapitalizm heye tê de ew siyaseta dinyayê heye tê de mesela hilberîna tutinê ji aliyê dewleta Tirkiye ve ne îro ku ew kiriye ku rê lê bigire ka zû daye ew zû daye mesela li welatê min li Mûşê zû da ew kivî qedexe kirine fabrîka wî hebû fabrîka wî jî girtin fabrîka wî jî girtin ji aliyê pincarê ve jî dîsa kota heye û ji aliyê tûnê ve jî kota heye li Kurdistanê li hema bêje hemî tiştên wisa kota danîne ku dernexin ku xelq pê ew nekin îca xelq rêya wî dibîne bi awakî din derdixe Semsûrê teze nîne eva çend sal berê ku şerê wan û dewleta Tirkiye dûî warî de heye îsal êdî xelq ji berçîbûnê ji bêzariyê xwavêtine kolana êdî ew kê nikarin qebûl bikin wek kek Fexrî got tedaşê do dîsal aliyê mêrdînê wan dera dîsa şerê wan hebû esker hat kete navberê nizam çi kir eva siyaseta dewletê dixwaze xelkê birçî bihêle û bide koşkirin û bide ew kirin ku warê xwe valakin ew kê xwe valakin bişeynin metropola ev ya jî kapitalizm dike ku wana li wê bi erzanî bixebtîne û kedewan bixwe Başê gelek spas kek Mirza kek Faxrî divê mijarê de tiştek tu bêjî na birêz Mirza temam kiriye tamam dike Berê na rastî we pîroz dikim û du hevalên hêja we bûyerên vê hefteyê bi awayekî xweş we nîrxand ez spasiya we dikim hûn hatin beşdarî bernama me bûn bernama panoromaya heftê bi hêviya ku roj û demên pêş me em dîsa bi hev re bin bûyerên welatê xwe bi hev re şîrove bikin temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe bi du hevalên xwe yî hêja bi du siyasetmedar rewşenbîr û ên qedir bilind me bûyerên vê heftê nîrxand em spasiya cenabê we dikin hûn we heta vê saetê me temaşe kir heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de